هێز و ملیسên Îranê li hejmarek deverên Sûriyê li vû tevger û hebûna xwe bêhtir dikin. Jê derna medyayî cîhanî jî eşkere dikin. Îran tunelên pir mezin li barageheke xwe li Sûriyê dikola û amade kiriye. Jê derna medyayî Amerîkî roja sêşemê dehê meha 12 2019 belav kirin ku ev e demeke Îranê dest bi kolana tunelên pir mezin lê barageha xwe ya bi navê İmam Elî li rojhilatê Sûriyê di navbera sînorê Iraqê û Sûriyê de kiriye. Jaliyê xwe ve Kompanya İmag International ya İsraîlê hin wêne ji satelayta xwe girtibûn belav kir û got ew wêne diyar dikin Îran dest bi kolana tunelên pir mezin bi paniya 3 ta 4 metran lê barageha leşkerî ya bi navê İmam Elî kiriye. Amaje kir ku hesabê riya çûn û hatina otomobîlên mezin û barhilgiran jî duan tunêlan de hatiye kirin. Eger heye ew tunêl ji embarkirina çek û maddeyên hestiyar re hatibe taybetmend kirin. Jaliyê xwe ve kanala Fox News ya Amerîkî di vê derbarê de dazanîn. Ji derên wê yên Sêxoriyê rastiya wan wêneyan ku ji aliyê Kompanya İsraîlê ya taybet bi rapersî û şiroveyên datayên satelaytan de tekeskirin û got ku dirêjehiya tunêla Îranê nêzî 120 metrî ye û panî jî 4 ta 5 metran e bi kurahiya 4 metran hatiye kolan. Herwiha jêderan jê Fox News re tekez kir ku ew tunêl dê taybet bi embarkirina mûşek û çekan be di qûnaxên dawiyê de ye javakirina xwe û nêzik dê dest bi kar bike. Barageha İmam Elî ya Îranê li Sûriyê beriyanha rastî hejmarek êrişên asmanî yên İsraîlê hat. Ji derna medyayî beriyanha veguhestin ku ji aliyê feyleqa Qudsa Îranê ve ya serbheresa Sewrî ve ew tunêl tê bikar anîn û bi erêkirina serokatiya Îranê ye. Di heftiya borî de jî rojnameya New York Times ya Amerîkî dazanîn ku Îran mûşek û rokêtan cê Sûriyê ve diguhêza Iraqê û ew mûşek dikarin İsraîl, Erebistana Seûdî û baregehên Amerîkî li deverê armanc bikin.